Ji bernameya Dorbîn ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên Rojava TV. Temaşevanên bernameya Dorbîn mijarê ku vê heftiyê em bişopînin di derbarî êrîşên hovane yên dewleta Tirkiya dagirker li dijî saziyên xizmeta civakê. Di van heftiya dawî de temaşevanên me êrîşên dijwar li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk hatin. Di wan êrîşan dijî temaşevanên me saziyên ku xizmeta civakê dikin hatin hedefgirtin. Mîna stasyonên kehrebeyê, cihên petrolê, nexweşxane û her wekî din temaşevanên me. Me jî dixwest vê hefteyê em bişopînin ka çi qeys zerer gihiştiye van saziyan, van saziyan çi qeysî xizmeta xelkê dikir, çi qeysî ji xizmetê derketine. Ermancên dewleta Tirk çi ne ku bi taybet saziyên xizmeta civakê hedef digirin temaşevanê me. Em ê hemwelatiyên deverê bibînin. Ew jî helwestê xwe, nerînên xwe van êrîşan bandoreke çawa li jiyana wa kiriye em ê vê yekê jî bişopînin temaşevanên bernameya Dorbîn. Him jî em ê aliyên têkildar bibînin hem rêveberên stasyonên kehrebê li herêma Cezîrê hem jî rêveberiya avê li deverê ji ber ku ji ber nebûna kehrebê ka Bandoreke çawa li xelkê hatiye bi taybet wê rêveberî di nava xebateke çawa de be da ku careke din va stasyonan çeksaz bike û pêdiviyên sereke yê xelkên deverê peyda bikin. Kerem kin em dest bi gera xwe di nava hemwelatiyên deverê de bikin temaşevanên me. Merhaba ji te re. Ser çava gilkî xêr ya. Apê delal tu çawa yî? Sax be ya ehlan we sehlan ser çava. Em te nas bikin destpêkê. Bavê Ehmed. Baş e. Bavê Ehmed tu ji hemwelatiyên bajarê Qamişlo yî? Belê. Baş e. Bavê Ehmed ev heyama esbuekê yî êrîşên hovane li ser devera me pêk tên. Yanî em ji ser seranserî sînorê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi Bakurê Kurdistan ve dewleta Tirk devera me topbaran dike, saziyê xizmetê hedef digire. Rewşa we va topbarana çawa ye? Bi rastî ev tiştê ku çêbûyê em teqrîben ev çar pênc roj tesîra wê bi şeklekî mubaşir ser sivîlahî ye. Yanî hema ele sebîl mîsal yanî kehreba me gelek baş bû û ev çar pênc roj kehrebe medûmê bi şeklekî nîhaî û û tesîr jî ser avê kiriye. Yanî ana miletê me ê vir ne kehrebe heye û ne av hatî heye. Yanî tesîra wê bi şeklekî mubaşir ser miletê ye. Ser vî esasê. Yanî tu dibêjî berî ev topbarana rewşa we yan jî rewşa kehrebê tu dibêjî avê gelekî baş bû. Berî ev tiştê hanê çêbê rewşa me jiyanê gelek baş bû û kehrebe gelek baş bû û av jî gelek baş bû. Yanî jiyan bi şekil am gelek baş bû. Bes bi rastî ku ev tiştê ku çêbû tesîrekî mubaşer ser sivîla kir. Belê. Baş e. Niha em bêjin bavê Ehmed yanî dewleta Tirk Xwedê gava ku êrîş dike te got te got êrîşî sivîla dike yan jî êrîşî saziyê xizmetê dike. Yanî di êrîşê xwe de çima binesaziya herêmê dike hedef? Êca ana berê ana me got yanî ê zerer digê bi şeklekî am ew ê medenî ne ê sivîl in ê yanî ev digê wana bi şeklekî mubaşir. Bes bi nefsil weqt jî weke ji te re bêjim yanî teqrîben ji alêmê bûye wek tişkî tebîî yanî ne nû ew tirsa zêde jî dilê alemê de nemaye bi rastî û ji xwe re dirin şixulê xwe dirin bes tesîrekî mubaşir li li heyata medenî ya kiriye. Dibêje ruxmê ev qas êrîş çêbûne jî tirs neketiye dilê xelkê. Wela na na ez dibêjim yanî tirs neketiye dilê alemê bes tesîr ser meîşetê dike yanî ji alî ana kehreba nema av nema meselen tişt buha dibin yanî ji vî aliyê hanê tesîr ser sivîla dike. Tu wek welatiyekî Yanî helwesta te, banga te ji bo dewletên navnetewî, helwesta te li hemberî van êrîşa çi ye? Yanî gerek yanî wek dibêjin mujtema diwelî li vî tiştî hanê binerin û karibin tedexul bibin ku ev hecematê hanê ser miletê sivîl bi şekil am yanî bisekinînin gelek baş e ev tiştê hanê. Belê. Saeta te xweş. Gelek spas. Gelekî bi xêr. Ya ehle û sehla gelekî bi xêr. Merheba ji te re. Ehla sehla. Tu çawa ye apo? Bira sax be. Sax be. Tu em navê te nas bikin û tu ji kû de yî? Navê min Brahîm Ramadan Xidir, Serê Kaniyê me. Ji bajarê Serê Kaniyê me. Apê Brahîm tu ji Serê Kaniyê yî lê tu li Qamişlê rûniştî niha. Aniha li Qamişlo me. Yanî îro dehê me heye. Îro çar salê min qediya. Beriya niha weke do êrîşa li Serê Kaniyê dest pê kir. Ev çar sal hûn jê derketin. Temam. Çawa bû ew dem êrîşeke çawa li ser we bû Apê Brahîm? Êrîşek ewil digot ez ê derkevim li wan xim kesî guh nedayê. Yanî îstihbar me ne jêr nedikir. Ille em çûn haciza hevala got ku di me got em ê xiradê xwe bikin got na got heval qedexe yê li malê xwe bin. Em li malê xwe man. Man heya saet çar kêm ribek teyarê Erdogan li serê Kaniyê xist. Bi teyara lê xist. Bi ewil teyara lê xist. Çawa bû wê çaxê êşeke çawa bû çi qey zarok, ciwan, pîr canê xwe ji dest dan? Gelek gelek seqet hebûn, kal hebûn, îxtiyar hebûn, pîrekê bi halkê hebûn. Tu çi miletî bixwazî nexweşiya wî tê de bû û nikarî bireviya jî. Ê bi niga reviya, ê bi wasta reviya, yanî perîşan bû wek dê ewledê xwe avêt. Te ji birê xwe fehm kir. A ê me li me wa hat. Baş. Wella. Lê Apê Îbrahîm piştî dagirkirina Serê Kaniyê jî êrîşê Erdogan yan jî dewleta Tirk li ser me nehatine rawestandin. Îro ev heye heye. Ji xwe her tim êrîş hebûn lê ev hefteyekê êrîşî wî hovetir bûne. Ew tim êrîş berê hebûn. Bes anha me'lûmat stend ji Îsraîl Gel Felestîn xe kûn mecal ji xwe re stend ge ew jî lê xe. Ew vî gayetê me re dikişîne. Yanî mecala xwe ne hesabê ji Amerîkîya re dike, ne ji Rûsa re dike, ne ji kesî re dike. Te ji birê xwe fehm kir? Baş e. Lê di êrîşê xwe de çima saziyê ku xizmeta sivîlan dike hedef digire? Saziyên ku xizmeta milet dike Çima binesaziya herêmê dike hedef? Yanî cê bitrolê, cê xazê, cê kahrebê, cê avê, nexweşxaneya yanî û sivîla jî dike hedef yanî. Birê me vaya ne werê dike ya hevalê delal. Dixwazin milet birçî bibe û bitefişe. Ka xortê me ku çûn? Giş çûn Ewropa, giş reviyan ji tirsa, ji birçîbûna. Ku çûn? Ew li me mecaa çêdike ke em birevin. Ne min ji te re got mêrik li zikî wî xist got ax pişta me pişta me tune yê. Em bê pişt in. Em bê pişt in birê min. Zane heyata me ke Kurd medûm bûye. Em ne ji ne ji Erdogan xelas bin, em ne ji şerê Erdogan xelas bin. Bela xwe di me di bela xwe eşkere eşkere. Yani tu dibêjî xeyeta wî qirkirina gelê Kurd e. Eywa dibê mêrik dibê eşkere dibê. Dibê yekî Kurd serê çiya bi ez ê herim lêxim wî bikujim. Zan. Baş e. Em Kurd li hemberî vê gotina wî gerek e çawa bixebitin, helwesteke çawa nîşan bidin? Em lazim lazim ewil emûrê me em bi hevdû rast bin. Em bi hevdû rast bin. Cegerxwin got ku hûn nebin yek hûn ê yek li dû yekî herin. Em werênin. Em nabin yek ku em Karê xwe mezbût bikin. Baş e. Apê Îbrahîm dema gava ku êrîşî serê kaniyê jî kirî, te dît te got çi qeys zilam, pîr, jin, zarok canê xwe ji dest dan û wê demê tu kesî dengê xwe nekir. Îro ro dîsa va êrîşî me dike, dixwaze me qir bike. Dîsa jî tu kes dengê xwe dey nake. Yanî ne meselen em bêjin Emerîka li vir e, koalîsyona navdewletî li vê de ye, dewletên cîhanê çima li hemberî va êrîşa bêdeng in? Nakin, me difiroşin. Me firotin difiroşin. Muqabil perayî, muqabil zêrayî, muqabil nifteyî, ê me ji me re lazim qedexe bi her tişt. Mesalih in yanî mesalihê wa mer tineyî wê me bifiroşin. Evet, me difiroşin. Bina İsrail çi û Felestîn çi tev da yanî bi qasî me tune ne. Amerîka dinya xera kir, Ewropa dinya xera kir, çawa li Îsraîl xistin, çawa Felestîn û Ereba Felestîn û yanî dinya xera kir. Baş e, ji bo wê jî helwesta te ji bo her kurdekî, ji bo her însanekî welatparêz û azadîxwaz li hemberî van hecematan û van êrîşan banga te, hêviya te ji wan çi ye? Terka hevdû nekin. Banga min ji miletê kurd re bi hevdû re bin. Xayintiyê bi hevdû re nekin. Bira însan xayintiyê bi hevdû re neke. Xoseten miletê kurd. Lanu me'dûm e. Baş. Saeta te xweş. Saeta te xweştir. Gelek spas. Ez ji te spas dikim. Bi qena we û her bi her hatina we. Sağ. Ehla û sehla. Merhaba ji te re. Çavê me ehla û sehla. Apê delal tu çawa yî? Baş im sağ be. Abê kam te nas bikin destpêkê? Navê min Hecî ye ez ji Qamişlo me. Baş e. Apê Hecî ev heyama hefteyekê ye derdora hefteyekê ye dewleta Tirk ji xwe êrîşî wê heyama çend salane hatine rawestandin lê ev hefteyeke êrîşên hovane li dijî binesaziya herêmê dide destpêkirin. Yanî di nerîna te de ermancên dewleta Tirk ji van êrîşan çi ye bi taybet ku binesaziya herêmê dike hedef? Niha destpêkê bi diriya bernamecê we re em şehîdê xwe nî di van êrîşa de ku jiyana xwe ji dest dan em wana bi bîr tînin. Sersaxiyê ji malbatê war dixwazin û şîfayê ji birîndarê xwe re gişar dixwazin. Êrîşê li ser herêmê wek we gotî ne êrîşê nihin, ne yê ewil wê ne talî bijî. Dewleta Tirk şerekî bi merdekî şerekî bêexlaq e. Yanî di qanûna şera de êrîşê li ser binesaziya welata yan jî em bêjin herêma tune ye. Êrîşekî mubaşer li ser qûtê milet tune ye. Li gorî zagonê navnetewî ev tişt yanî sûc in. Lê wextê ku em dibînin Tirk êrîş va êrîşa dikin kes dengê xwe jêr nake, her kes bêdeng dimîne wê çaxê merov fêm dike ino lihevkirinekî heye di neqeba Tirka de, di neqeba bi taybetî hêzên li ser erdê ku îro elesas daminin û ev şer bisekine yan bêjin ev meselê îştîbakatê ku hene êrîşê Tirka ku bisekin ew hêzên mezin ê ku îro daminin elesas wê çaxê mana tu lihevkirinek heye. Heger lihevkirinek tune baya Wê Tirka wilo rehet rehet êrîşî binesaziya herêmê nekira. Armanca Tirka di di va êrîşa de xuyayî ye. Yanî yek jê aboriya rêveberiya xweser ya ku bi sala bi bi kedin mezin bi bi xwînê hatiye avakirin destpêkê derfetên wê îqtîsadî, îmkanê wê îqtîsadî, kaniyên ku ku fêdeyê di aliyê bi aborî dike ew li va kaniya biçikîne. Û pêr pêr jî gelek pirsgirêkê dir derxin. Yanî em em giş zanin wextê ku binesaziya cîkî tê hedef girtin piştî wêna gelek pirsgirêkê din bi xwe derdixîne. Yanî heger pirsgirêkê kahrebê bin, heger pirsgirêkê avê bin, heger pirsgirêkê nan bin. Va rojên dawî dijî meselen tu wek welatiyekî, cîran, derdor berî wê rewş çi bû piştî van êrîşan rewş çawa hatiye guhertin? Yanî ana em rastiyek miletê Rojava heye em gerek xwe qane bikin tê de. Em nekevin wê rehetiya hanê de. Yanî heta dijminê me ev dijmin be, heta ku Tirk bi vê nerîna dijminatiyê, bi nerîna ku em te'dê li emna wan û qewmî dikin yan jî em li welatê wa dikin, em li dewleta wa dikin, heger heta ku bi vî rengî li me binere wê ev êrîş nesekinin. Tirk bi taybetî hikûmeta Erdogan wê nehêle em di malê xwe de rehet rûnîn, wê nehêle em rehet bişuxulin, wê nehêle em rehet avahiya ji xwe re ava bikin. Yanî em vêna gerek bikin qenaetekê. Rast e cana êrîş disekinin, cana kêm dibin lê pîlanê êrîşkirinê timî li cem Erdogan heye yanî. Ew pîlan pîlanê êrîşkirinê jî her carê bi curekî bi rengekî dike. Yanî geh berê meselen bi DAIŞ bû, DAIŞ bi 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 hêza Qesedê ew tune kir. Lê îro bi mubaşer ew dikeve dewrê de ew êrîş dike. Yanî her dem hedef ew ku stasyona Rêveberiya Xweser têk bibe birêz Hecî. Ew rast e, yanî ana mero dipirse çima ewqas dijminatî bi rêvebiriyê re, çima ewqas dijminatî miletê Rojava re. Tirk jî zanin îro wextê di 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 herêma îdara zatî de ê ku em xwe bi xwe bi xwe bi rêve dibin, ev tercîbe hanê bi ser keve, hêzek wênî leşkerî heye, hêzek wênî îqtîsadî ku çê bibe û îtîrafekî navnetewî jî ku bibe, ev hêza hanê wê bibe hêza yekemîn di mentiqê de. Ji bo vê ke ev modêla ku îro Rêveberiya Xweser tebenî dike, bi taybetî meseleyên û em û netewê din bi hevdûr jiyan bikin. Modelekî ne dewletê. Ev tiştê hanê taban dewleta Tirk rehetsiz dike. Rehetsiziya wê na çi ew ditirse ku tesîra wê me wek vê vê tecrübê li li wana jî bê li derdor jî bê derbasî wir bibe wê tehdê lê bike. Ji bo vê yekê bi heme awayî bi çi uslûbê ma be wê şerê vê rêveberiyê bike wê rehet rûnenê. Heger di aliyê diplomasî de bijî em em gişî zanîn yanî belkî sebebek ji neîtîrafkirina derve hêzên mezin Bi bi vê rêveberiya xweser wek wek sîstem gelek keda tirka jî tê de heye yanî gelek keda tirka tê de heye. Baş. Weke xelkê deverê bi taybet te got gerek em rehet jiyan nekin, gerek em her dem di wê behweriyê de bin ku her dem şer li ser me yî. Lê em çi bikin di vê merhela han de ji her pêkhateyekî ji her ê deverê ji welatiyan çi tê xwestin ku di vê wextê han de em li tenîşta hêzên xwe yî leşkerî û li xwe li dora rêveberiyê kom bikin. Her yek dikare bi çi rengî bixebite birêz Hecî? Niha Tirk Tirk fêdêş çi dikin? Tirk fêdêş kêmaniyê me dikin. Yani îro wextê êrîşî herêmekê dike wê çaxê helbet kêmanîk heye heta êrîş dike fêdê jê dike. Yani em wek milet em karin çi bikin? Taban em nikarin li hemberî teyarê Tirka şer bikin ev rastiyek e. Em nikarin li hemberî hêza wan yani hêza di dua di NATO de em nikarin li hemberî wêna belkî di gelek mecalat şer bikin. Lê em karin şiyar bin. Yek Însanên xerab ku di nav me de agahiyê didin dijmin ji bo ji bo çend qurûşa ê ku dihêlin bibin yanî ew dibin sebeb ku ku her roj şehîdê me çêdibin qurbaniyê me çêdibin em şiyar bin ji wana re ev yek. A din jî em xwe qane bikin qenaeta tam û ev rastiyek e mecbûr vê rastiyê jiyan bikin yanî em mecbûr in em mecbûr in li ber xwe bidin. Ji ber xwedanê zêdetir tune. Yan jî divê em dest ji vî welatî berdin em baz din yan jî divê em bimînin li ber xwe bidin. Yanî zêdî vê ez bawer im ti çareseriya wê ne tune ye. Saeta te xweş gelek spas ji bo te. Ser çavê min, ser çavê min û spas ji bo we jî. Spas. Merhaba ji te re. Ser çava alew salam. Tu çawa yî? Ser çavê min gelek spasiya we dikin. Ka bira em te nas bikin him jî temaşevan te nas bikin. Ez hevalê Ebdisemed im ji xelkê Rojava me. Baş e. Apê Ebdisemed tu di jiyana xwe de çi xebatî dike? Dest te bena nûkê te şehm ew tê di xuya dike. Helbet tu karekî desta dike. Teslîhê dikin em teslîha berada û xesala wa dikin. Xwedê qewetê bide te. Çawa yî karê we baş e? Dê karê me berê ana baş bû bes piştî ge ev êrîşê wana hatin ser me ev cê teyare li cê karebê wana xist karê me jî nema yanî berî ana kareba baş bûbû me kê keyfxweş bûbûn û kareba me baş bûbû av hebû tiştê wilo hebûn. Yanî ev êrîşana bandor li ser kar karê te jî kir. He he rast e ser kar dike ser binya me yî tehtî em bê karebe dimînin em bê av dimînin. Tehdakî pir mezin li milet bû. Him êrîşê wana bi xwe yanî êrîş ne cê xwe de ye yanî êrîşekî binya tehtiyê dixwazin rajê nêdê bi carekê xera bikin. Baş e. Yanî ji xwe mijarê me jî ev bû, ev êrîşe li ser mentiqê ne. Yanî dewleta Tirk hedefa wê çi ye? Çima êrîşî me dike? Çima bi taybet binya me yê tehtî hedef digire? Yanî dixwaze çi bike dewleta Tirk? Birayê hêja ev dijmin e. Dijmin çi destê wê keve wê dixwaze bike. Îro ro gava ke şerê dêrê xwastin neqaba me û ereba şerkî birakujî derbas bikin nav me ew bi war ne nezabitî yanî ne necihî bi war e negiha asta kê me ew mixetetê han feşiland. Ê nema karîbûn û bê çi neçar man vî tiştî bikin ji bo xatirê milet Dûrî îdara xwe keve, dûrî bireve, birçî bibe, tazî bibe, vî tiştî bibîne yanî ser ev hedefa wê ev e. Yanî tu dibêjî her dem hedefa dewleta Tirk ew bû ku vê îdara han hilwişîne, tune bike. Rast. Yanî te got meselen berî wê jî meselen destek dida DAIŞ'ê. Piştî DAIŞ têk çû tu dibêjî tevlîheviya dêrê derxist. Ew jî bi dest nexist. Niha jî tu dixwazî yanî tu dibêjî êdî ca şerekî din dest pê kirî li devera. Temam eyn ev e. Rast tişt dixwazî şerekî din dest pê bikî ji bo milet dûrî vê îdareyê xîne, dûrî milet ji hevdu bixe. Ev siyasetek nihê hat guhertin ji aliyê xwe de yanî. Lê wek milet, wek tu Xalê Ebdulsemed û derdor wê helwesta we li hemberî va êrîşa çi be? Wek milet em şermezar dikin vê Şerê hovane û ev yanî sersaxiyê jî em ji malbatê ev ê birîndaran dixwazin û ê şehîdê me jî şehîd ketine, gelek şehîd ketine, sersaxiyê ji wan jî dixwazin. Û em şîfayê ji birîndarê xwe wana jî dixwazin. Ema meseleyê Kurd lazim e em destê xwe têxin destê hevdû di em bibin yek. Yanî bes em qala va hizbîtetê wana dikin. Gerek hemû Kurd bibe yek, fikrê hizbiyetê serê xwe derxe. Îro em her çar perçeyê Kurdistanê em perça kin. Ev dijmin xistibû serê me em kiribûn çar perçe welakin em ne bi çar perçe ne. Em Kurd in, em herin kû de Kurd in. Îro li şerê gil ser me dibe ser Kurda dibe. Ne ser Apoçiya dibe, li ser Berzaniya dibe, li ser Celaliya dibe, li ser her kesê. Îro çi yekê hey nabî Kurd e li ser wî dibe ev şer. Ev şer lazim e gerek Ji bo bidawîkirina va êrîşan û va qirkirinan tu dibê gereke yekîtiya Kurda bê ava. Yekîtiya Kurda hebe em ji ber ke em zanin ne Amerîka ne Rûs û ne kes ji me re tişkî nake ne em xwe bi xwe destê xwe bidin li hevdû û em vî şerî ser xwe hilînin û em va êrîşê hovane ser xwe hilînin wek îro tu dibînî ser derdorê me wek Îsraîlê wana bê çawa çêbûn û hevdû girtin bine îro çawa çêbû. Ê me em jî li vê dirê em dixwazin em Kurd bibin yek. Yanî em ge em nebin yek naribê çilo dijmin çawa dike serê me. Yanî em dixwazin û em destê xwe bidin hevdû û bi dil û can em rabin dijî va êrîşê dijmin rabin û em yanî her ro dijmin wê her carê tişkî bike wê bihêligên û em şerpeze bibin û em. Baş. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Gelek Merhaba ji te re. Ser sera ser çava alo. Tu çawa ya pê delal? Saxiya canê we hûn sax bin. Sax be. Em nas bikin destpêkê. Te nas bikin. Navê min Hemedê Kozî, taxa Hilêliyê ez têm naskirin. Sax. Apê Hemed mijarê me yan jî bernameya me îro em dixwazin nerînên welatiyên deverê bigire derbarê êrîşên ku li ser me çêdibin. Di van rojên dawiyê de êrîşên hovane Dewleta Tirk li dijî binesaziya herêmê, navendên me yên xizmetê, nexweşxane, kehrebe, stasyonên petrolê û her wekî din. Yanî em nas bikin tu wek hemwelatiyekî ji bajarê Qamişlo helwesta te yan jî ermanca dewleta Tirk çi ye ku binesaziya herêmê dike hedef? Di serî de em ji malbatê şehîdan re sersaxiyê dixwazin. Ji vê derê heta Îmraliyê Serok Apo silav dikin. Ji birîndara re saxîtî û rehetî. Tiştê ku tê naskirin ji kompla ser serokatiyê de heta roja îro şer li hemberî miletê Kurdistanê berdewam dike. Cûr bi cûr hin di aliyê eskerî de, hin di aliyê şerê teybet de, hin di aliyê çeta de yanî cemî esnafê şer ku hene di dinyê de dewleta Tirk li hemberî Vê hereketa me didê meşandin taybet li hemberî Partiya Karkerê Kurdistan. Ji bo wêna yanî dixwazê nexweşiya hundirê xwe yê Enqera û Stenbolê bînê Rojavayê Kurdistanê yan Şîmal Şerq Sûriyê de. Emeliya ku hat kirin li hemberî Wezareta Daxilî a Tirka Da naskirin ji dinyê re, ji dost û dijmina re ku dema xortê Kurda, ciwanê Kurda, hêzê gerîla ku bixwazin derbê li ku derê xin vêlê xin. Ev cara yek a di duwa tesbît bû. A yekê jî dema di hundirê zindana Amedê de qirara wî midîrê hepsê hat kuştina wî hat elankirin. Ev qirara di dua jî tê naskirin ku dema ku pkk bixwaze li ku derê xêvê kar bê lêxê ti qewet pêşa wê na rawestê tune yî. Ji bo wê na êrîşê li ser me gotên didin meşandin dixwazin civaka Kurdistanê dûrî vê hereketê bixin, miletê Kurdistanê dûrî vê hereketê bixin, aîlê şehîda û birîndara dûrî vê hereketê bixin. Vana jî mistehîl e. Çilo ku mero nikaribe neynûkê ji goşt derxê, Ji can derxê vê ewê jî nikaribe miletê Kurdistanê dorî hereka azadiyê, hereka şehîda bike. Çiqa êrîşa bîne ser me vê miletê me xurtir bibe û geştir bibe. Çiqa derbê li binyê me yê tehtî bixe miletê perê me xelas nabin. Miletê Kurdistanê em ê giş bi nan û geyayê Kurdistanê em ê xwe bieyşînin. Berê jî melimînê vêna miletê Kurdistanê gelek êş kişandî, gelek zilm kişandî, gelek tehde kişandî. Em ê vegerin wan merhelê ku berê ku nanê me tune bû, em yanî xwarina me tune bû, em bi nan û geya me debarê xwe dikirin. Encax Yekîtiya Miletê Kurdistanê di her çar perçeyê Kurdistanê de vê hêzê bişkînê. Hêz ev wek dibêjin hovîtiya wî na ji ku tê? Ji tengasiya wî tê, ji nexweşiya wî hundir tê. Lê apê kozî wê yekê bêjim, niha di zagonên navnetewî de, di şera de, di qanûnê şera de hedefgirtina sivîlan yan jî binesaziya ku yan jî saziyên ku xizmeta civakê dikin sûcê şer e. Lê kesê ku ew qanûndanînê îro ro em dibînin çavê xwe digire li hemberî van kiryarên ku li dijî me tên kirin. Belê. Ji xwe bi du aliya dinya mêzênê dide şixulandin. Dema ku ji war lazim dibe li aliyê xwe didin şixulandin, dema ku ne lazim bê davêjin. Yanî wek ku divê kêl bin bi kiyalên. Van muesesatên navnetewî ê ku ev qanûn danîne ji bo civatê, ji bo cîhanê, ji bo hikûmeta Tirkiyê bêdeng in. Çima bêdeng in? Îro hikûmeta Tirkiyê jî lîstikê li ser NATO û Warso, berê Warso hebû, NATO hebû. Îro lîstikê li ser wê qeweta Rûsa û Amerîka dike. Amerîkî rehet rehet newêrin dev ji wan berdin û û ne û Tirk jî newêrê rehet rehet xwe teslîmî Rûsa jî bike. Van her du qeweta di dinyê de hatin naskirin her du qewet in. Êdî giş girêdayî wan e di bin destê wan de ne. Di vî alî de mueseseyê navnetewî bêdeng dimînin li xaseten dema ku li hemberî Kurda, li hemberî Kurdistanê li Li di çi alî de bê bêdeng in. Çima vêna dikin? Ji ber xetera xwe di hereka azadiyê de dibînin. Di nehcê Serok Apo ku ji bo yekîtiya gelê Rojhilata Navîn ku derxistî meşrûê Xarîta Terîq ku Serok Apo dibêje gelê Rojhilata Navîn bera yek bê. Dewletê bilind ê ku bi hedasa rasmalî ve girêdayî çi Emerîka bê, çi Rûsya bê, çi dewletê Ewropa bin ji wê nehcî xetara xwe digirin. Di ji ber wê na çi êrîş bên ser Kurda çavê xwe jê digirin tehdîden ku navê pkk tê gotin. Wê demê li hemberî van planan pêwîstî di vê merhela heyî de ku em rastî qirkirinekê tên a pêkozî pêwîstî bi çi heye? Gerek her malê me Her gundê me, her bajarê me, her taxê me ji xwe komîn tê de ne. Gerek komîn bibin medrese ji taxa re. Bûyî erkê xwe rabê. Yek a Partiya Kurda jî Yekîtiya Kurdê lazim e. Di roja îro de heger Yekîtiya Kurdî çênebe ji ber Kurd mesela Tirkî ne li Rojava û Şîmal Şerq Sûriye tenê dixe. Li Kurdistana Başûr jî dixe li çiyayê Kurdistana Bakur bombardûman dike. Yanî vana li ku derê mazal berê jî digotin heger alek bi navê Kurda li Cinûbê Frîqya jî hebe em îstiaden hemharin li wê alî xin. Yekîtiya Kurda Yekîtiya Partiyê Kurda heger çênebe, welatparêzê Kurd, dîmoqratiyetê Kurd, dîmoqratiyetê Rojhilata Navîn gerek li ser vê herekê bên û li ser vê herekê qebûl nekin. Xortê Kurda, ciwanê Kurda jî gerek giş bibin leşgerê ji bo welatê xwe, ji bo azadiya welatê xwe. Incax di vî alî de em karin bêjin wele em ê karibin heyfa şehîdê xwe rakin, heyfa birîndarê xwe rakin. Heger ne di vî alî de bê jî vê gelekî giran bê. Dîsa wek welatparêzekî em girêdanê xwe carek dî bi şehîda re çêdikin. Em soz didin em ê xeta wan bidawimînin. Silav û rêz ji vê derê heta Îmraliyê ji bo Serok Apo, Serokê Felsefa Netewa Demokrat. Saeta we jî xweş bê. Ev derfet û îmkaniyatê ku hûn didin civaka Kurdistanê û hûn dinyê bi va êrîşê giran ku li ser miletê Kurdistanê çêdibe Hûn ji dinyê re didin naskirin, hevqa miletê Kurdistanê mezlûm e, zilm lê tê, incax wacibê we jî giran e, barê we jî giran e. Em ji we re dibêjin spas, saet xweş. Gelek spas ji bo te. Mala te ava, saet xweş. Saeta we bimînin xweşiyê de, hûn di xweşiyê de bimînin, serkeftin ji karê we re bê. Sax bin, gelek spas. Belê temaşevanê me ji xwe di destpêka bernameyê xwe de me got mê aliyên têkildar hîn jî rêveberên stasyonan bibînin hîn jî rêveberiya avê li deverê bibînin. Em ji wan nas bikin ka rewşa Stasyonên ku ji xizmetê derketine çi ne? Çend stasyon li herêma Cezîrê hatine hedefgirtin? Ew stasyonana xizmeta çi qeys bajar yan jî mala dikirin? Ji sedî çi qeysî zirar dîtine? Gelo careke din hewldanên çeksazkirina wan heye yan na? Li vir jî birêz Îbrahîm Yûsif hevserokê stasyonên kehrebeyê li herêma Cezîrê bi me re amade ye. Birêz Îbrahîm di serî de em spasiya te dikin ku tu derfet da em hevdîtinê bi hev re bikin. Ehle û sehlen serçava. Xêr û silamet hûn hatîn. Gelek spas. Birêz Îbrahîm ev yek ji wan istasyonên e ku dewleta Tirk di van êrîşê xwe yê dawî de hedef girtiye. Em nas bikin li herêma Cezîrê bi taybet weke kahrebe çend istasyon hatine hedefgirtin û ew istasyonê hatine hedefgirtin li kwî de ne û ji xizmetê derketine yan jî rewşa wan çi ye? Belê, ehlen û sehlen bi hewe û ji temaşevanê Rojava TV ve. Roja çarşemê saet 2:40 deqe li miheta me ya Şîmal Qamişî li mihewla Dowê xistin. Taban li mihewlê xistin agir pê ket. Heta ev a ê agirkujê hatin heta agir vemirandin. Miheta bî xaricê xidmê. Yani em ewa ewa kehrebê em bêjin miheta bî xaricê xidmê. Mihewlayekê ma. Roja înê saet teqrîbê çar çarê êvarê de hatin mihewlayekê jî xistin. Yanî ev miheta bi şikil am bî xaricê xidmê. Her du mihewlê ku kehrebê dihewilênin 66 20 dihewilênin em didin beled her du mihewle bîne xaricê xidmê. Ev wek a bajarê Qamişlo. Belê. Em bêjin hûrguliyên wê em nas bikin. Mesela ev istasyona kehrebê dida çi qeşî sedî ji bajarê Qamişlo? Ev miheta me şimal Qamişlî dida teqrîben heftî sedî bajarê Qamişlo. Ji dewara Yûsifê Şehîd Yûsifê Gulo ser vê mihetê ye heya Rîfê şerqê Rohilatê Qamişlo Rîf heta Tenûriyê. Eva hemû li ser vê mihetê ye. Yanî ji 70 sedî bajarê Qamişlo vê stasyonê kehrebe dida xelkê. Naam. Îro roj xizmetê derketiye. Wê xelk rastî zehmetiyeke çawa di jiyanê dibên? Wê xelk rastî zehmetiyekî gelekî mezin wê werin. Li enu ev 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 elektrîk didê metahina, didê abarê avê, didê avê yanî didê nexweşxaneyan taban didê nexweşxaneya dil û çav, didê nexweşxaneya etraf sînaiyê, didê gelek saziyê saziyê rêveberiya xwe ser. Yê ku xizmeta civakê dikin. Taban ê xizmeta civakê dikin. Mesela ne di xizmet derketina vê stasyonê ye, wê ji nebûna kehrebê gelek saziyên dijî wê bên rawestandin birêz Îbrahîm. Taban taban ev çend roj bî av nemabî. Meşafî ser ser jeneratora bîn. Metahin teqrîben dikarî bî sekinî bîn. Yani ev eva wek dibêjê şelelekî çêdiket civakê de. Weke alternatîf bedîl hûn di nava liv û tevgerê de ne ku kehrebê ji xelkê re peyda bikin? Belê, heseb îtîsalatê me mekteba mekteba taqa mamoste Ekrem hemû tevgerê de ne û li bedaîla digerin vêca heta ka bedaîla bibînin ka wê qit'ê wa bixeyrînin wê va va mihewlatê lêxistî wê bibin cihê siyanê wê wa fehs bikin ka çê dibin wala çê nabin eva dikevê. Bedaîl jî li devera me em dervereke dorpêçkirî ne. Meselen perçe bi hesanî peyda nabin helbet. Perçe hesanî peyda nabin evaya ev mihewla îranî ne. Li Sûrî peyda nabin. Divê evaya tu ji derve bînî. Baş e. Xelk wê yekê dipirsin û ka wê kengî kehreba me çêbibe. Ne diyar e veya? Xwedê ne diyar e. Haliyen ne diyar e. Yanî belkî em bikarin feredna kehrebê ji ji Sedilfurat bînin, em bidin va derê wek cihê avê, cihê metahina, cihê misteşfa eva war de. Bes em kehrebê bidin milet, civakê ev ne diyar e. Baş e. Birêz Îbrahîm ji bilî vên istasyonê kîjan istasyon jî li herêma Cezîrê hatine derbekirin? Belê, istasyona ez ê heseb belkî ez kurmancî bêjim ez tê de xelet bim. Bi rehetî bêje. Miheta Amûdê ew jî xaricê xidmê ye, ew jî li mihewlê xistine. Miheta Şîmal Qamişlî li her du mihewla xistine. Miheta Tirbêsiyê li mihewlê wê jî xistine. Li Enefê Gazî xistine. Me heta Swêdiyê li mihewla wê ya 230 66 xistine. Gelek mihetatê dîtir ê fir'î ê neftê xistine, li cihê gazê xistine. Yanî gelekî Ez bêjim ev kehreba ku dihat vir ji Swêdiyê dihat? Belê, ji enefê Swêdiyê dihat. Ew enefana jî ana rewşa wa çi ye? Di xizmetê de ne yan na? Ew enefe jî heta duh jî hê ne di xizmetê de bîn. Ekîd werşatê siyanê wê mihewlatê xwe bikin ku wa bêxin xizmetê de yanî. Yanî nerîna te de çima bi taybet ev saziyên ku xizmeta milet dikin hedef digire dewleta Tirk? Ê dewleta Tirk wextê ku ev sazî ji xizmetê derxistin wê civak icbarî rastî tangasêziya were. Elektrîk namîne, av namîne, nan namîne yanî milet miletê şeperze bibê. Yanî şerê xelkê deverê dike, dixwaze stasyona rê em bêjin sîstema rêveberiya xweser hilwişîne. Taban şerekî taybet e ji bo dijî rêveberiya xweser dike ji bo milet hemû şermezar şepirze bibe yanî. Lê hûn weke rêveberiya xweser, weke rêveberiyê miheteyan yan jî stasyonan hewldanên we hene ku hûn careke din sererast bikin birêz? Taban înşeallah hewldanên me hene em 24 saeta em di xidmetê de ne û em tevgerê de ne. Înşeallah Tişta ji me were em texsîr nakin. Mala te ava gelek spas ji bo te. Ehla û sehlen ji bo we jî serçava hatîn. Belê. Belê temaşevanê me hevdîtina hevdîtina me birêz İbrahim re bû. Wî jî behsa bê çi qeys zerer gihiştiye va stasyonan bi taybet ya bajarê Qamişlo enefa yek ku di doş xizmetê derketiye ku dida 70% Hemwelatiyên bajarê Qamişlo bi taybet saziyên xizmetê mîna aşan, nexweşxane û her wekî din îro roj xizmetê derketiye. Bi carekê re stasyona karebê li bajarê Amûdê jî ji xizmetê derketiye him jî ya Sêrpêspiyê ji bilî yên ku li wek Swêdiyê û enefeyên gazê yên dîtir. Lê Hewldanên wan hene, hewldanên Rêveberiya Xweser hene, têkeliyên wan bi aliyên derve jî çêbûne, him jî em bêjin Desteya Enerjiyê, him jî aliyên têkildar ku careke din wan çeksaz bikin yan jî alternatîfeke din peyda bikin temaşevanê me. Jixwe yekser bandora wê jî li qutkirina avê tê kirin, av jî nima peyda dibe li gelek bajaran ji ber ku kahrebe tune ye. Lê Rêveberiya avê yan jî proje yan jî xuteyeke danîne pêşiya xwe da ku avê him li Amûdê him jî li bajarê Qamişlo peyda bikin. Bername danîne pêşiya xwe. Em ê aliyên têkildar an jî ku rêveberiya avê li deverê jî bibînin ka ew çawa wê avê ji xelkên deverê re peyda bikin temaşevanên me. Em ê berê xwe bidin wan jî kerem kin. Temaşevanê me ev bû gera me di nava xelkê de him jî me rêveberiyê stasyonên kahrebê dît ji xwe me di nava gotinê xwe de gotibû Em ê rêveberiya avê li deverê jî bibînin. Ka ji ber ku xelkê deverê di rojên derbasbûyî de astengî û zehmetî di peydakirina avê de dîtibûn. Me jî dixwest em aliyên têkildar yan jî rêveberiyên avê li deverê bibînin ka çi riyên çareseriyê li ber destê we hene da ku ava xelkên deverê peyda bikin. Ji ber ku êrîşên dewleta Tirk ya dagirker yekser saziyên xizmetê hedef girtibûn. Li vir jî birêz Wasil Es'ed hevserokê Gerînendeya Avê bi me re amade ye. Ew ê jî behsa him ka çi riyên din li ber destê we hene ji bo peydakirina avê. Birêz Wasil di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Ser çava Lusala û Televîzyona Rojava. Gelek spas. Birêz Wasil ji xwe em di nava xelkê de geriyan. Me rêveberiyên stasyonên kahrebê jî dîtin. Weke her kesî dît di van rojên derbasbûyî de heyama heftiyekê dewleta Tirkiye dakirker êrîşên hovane Li dijî deverê me dest pê kirin. Yekser jî saziyên xizmetê hatin hedefgirtin. Yek ji wan saziyên ku bêtir bandor lê hatine stasyonên kehrebê li deverê ye ku ew jî kehrebê dide nexweşxaneyan, dide aşan, dide saziyê xizmetê. Yek ji wan saziya jî av e. Xelkê astengî û zehmetî di peydakirina avê de kişand. Çima bi taybet ev sazî têne hedefgirtin û weke hûn rêveberiya avê xelk di aliyê jiyanî de çi astengî û zehmetî kişandin? Silav rê ji bo we. Yanî wek ev saziyê me gi hedef digirin ji qîbelê êrîş nihovane ji dewleta Tirkî ji bo xatirê gi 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 heme wek sazî û munşeatê wî ne û bingeha wê na gi îro xera bike. Di evqa serkeftin û evqa pêşketina rêveberiya xweser li hundirê saziyê xwe muesatê xwe çêkirine. Dewleta Tirk di riya êrîşê xwe de ji bo xatirê karibe şerkî taybet di nav civakê derxe, gi va sazî û muesata ji xidmê derxe, gi gel îdî aciziya bike ji vê rêveberiya xweser de û dijî wê derkeve û koçber bibe û wek texyîrek demografî di hundirê herêmê de çêke. Em bêjin yanî di aliyê avê de bi taybet çi astengî hatin kişandin ji ber van êrîşan? Yanî av jî girêdayî bi kehrebê. Gi kehrebe ket bin wa êrîşê dewleta Tirk de jî saziyê me wek mehetatê me yê avê jî îro ji xidmê derketin. Lê me hewldanê xwe dan, me hersî mehetatê xwe di riya cinêtorê de jî me daymen Heziriyê xwe ji war kiribûn, cinitorê me yê li ser mazotê li ser dîzel tên şixulandin, me giş xistin xidmetê di û wek daîra avê a bajarê Qamişlo jî me çar sahrîcê xwe amade kirin, ji serê sibê heta dawiya şevê me av li miletê xwe me me li wa bela dikir, li gor imkanat û derfetê li cim me, me gelek zehmetî dîtin lê em înşallah rewş bi alî başbûnê dirin. Yanî weke weke rewşeke awirte, haleta war we îlan kiribû weke saziya avê. Halê hezir rewşa avê çi ye di hundirê bajar de? Xelk ditirsin ino bê av bimînin lê em dixwazin tu wan agahiya bide ino wê rewş çi be? Te got em ber başbûnê ve diçin. Wê her dem av hebe yan na yan jî bernamicê avê wê bi çi rengî be birêz? Yanî destpêka ev êrîşana dest pê kirin ji qêberê dewleta Tirka de me rasen rewşek awarte me li dar xist di hundirê saziya avê de bi taybet. Û me heme endamê xwe xistin xidmê de, yanî heme şifêrê me, heme sahrîcê me berdewam bikir dikişandin heta milê sibê jî ji bo xatirê ke min karibin avê bigihînin miletê xwe û hem mehetatê me jî îtîmad ser cinêtora kirin û heme temînatê way wek sotemeniyê wana û zeyta wan motorê wan me cinêtor gelek eminandin me hersî mehetê xwe diriya wênat pêxistin û em bi alî başbûnê dir yanî rewşa avê ji di va hersî roja dê gelkî baş bibe. Yanî taxek tune ye û av nagê. Dema pêş dijî wê her dem ev bername bi vî rengî berdewam be birêz. Yanî wek di bajar de daymen di dema havînê di bi ser me dihat ille cîn jê zehmetî dihatin kişandin di bajarê Qamişlo de. Ewana wilo piçkî zehmetî dikişînin lê em soza xwe dinin û ewana jî di ve her du roja de jî ew tarê cêk zehmet bû jî ê ava wana bigê wana. Baş e. Ew kesê ku bê av mane te got sarî cê me jî hene bi çi rengî ew xelkana dikarin îstîfadê ji vî rengî bikin? Yanî li gor vê rewşa awarte kesek li daîra avê vedigere ew heta li ser telîfonata jî bi me diaxivin têkiliya bi me dikin em sarî jê ji war dişînin ti astengî li pêşiya gelê xwe dernaxin ji bo xatirê ke mikaribin bi hesanî îro avê bigihînin ji miletê xwe re. Baş e. Niha em piçkî ji wî mijarî bêtir derkevin. Niha weke meselen bi nebûna avê yan jî girtina saziyên xizmetê di qanûnên navdewletî de sûcê şer in. Yanî bê avmûn yan jî bê kahrebe. Meselen tu rêxistinek tune ye tîkeliyê wan bi wan re, tîkeliyên navnetewî yên avê bin yan jî ê jiyanî bin, ê însanî bin ku hûn vî dengî, vê êşî bigihînin xelkê û sûcê şer li dijî xelkê pêk tê. Çi saziyên xizmetê hedef digirin. Çima ew kesê ku ev zagon danîne li hemberî wan bêsûc yan jî bêdeng dimînin bilêz? Yanî ev êrîşana li ser Yanî li cem her kesî hat xuyakirin, di riya dirûpelan re, di riya qenewatê fedaî de jî û wek rêveberiya xweser jî têkiliyê xwe bi heme wek komelayên mafê mirovan ji minezematê hiqûqil însanan hemû minezematê li vir îro kar û xebatê li vir dikin me dengê xwe giyan gişa ji bo xatirê em karibin îro me vê pirsgirêka hanê û çima sazî û muesesatê rêveberiya xweser ê heme pêk hat Wek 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 projak biratiya gela û neta demokratîk îro bi hevdûr jiyan dikin, çima îro ev sazî muesesatê me yî ê gi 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 jiyan pê berdewam dike çima hedef tên girtin. Yanî me tîkiliyê xwe bar kirin û em gelkî derketin çalakiya ji bo wilo ji bo xatirê gi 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 dengê me bigê heme va Munezematê Hiqûqil Însanî. Baş e. Niha te got rewşa ka awirte we ragihandiye. Milet çawa dikare bi we re bibe alîkar? Mînak hinek tax hene belkî nêzîkî stasyonan ava wa zêde tê, hinek mal hene belkî av nagên wa. Banga te ji bo xelkê di vê merheleya han de bi çi rengî dikarin bi we re bibin alîkar birêz? Yanî li gor vê rewşa awarte û li vê zehmetiya ku em têr derbas bibin bi taybet li ser meseleyê avê wana, Yanî banga me ji miletê me re ino piçkî li ava xwe miqate bin, bi me re alîkar bin, têkiliya bi me re bikin, bera serfa wey avê wilo zêde tune be. Yanî ana me bi hevdû re vê zehmetiya hanê derbas bikin û em tim daymen yanî em em muarad in gi rewşik wilo xerab li cem me çêbe gi îro em bi hevdû re ne alîkar bin ê rewşa me gelkî zehmet bibe. Yanî bera ava te didomnê. Îhtiyacatê de dumnê yanî tiştê gişter lazim dibi durûrî heta gem vê rewşa awarte bi hevdûr derbas kin. Gelek spas ji bo te. Saet xweş. Spas ji bo we jî û qenata Rojava jî. Gelek spas. Belê temaşevanê me ev hevdîtina me birêz Wasil Esad re bû hevserokê Gerînendeya Avê li bajarê Qamişlo bû. Wan jî ji ber êrîşan di rojên destpêkê de gelek zehmetî û astengî dîtin bi taybet xelkê me ku li gelek taxan bên avmalî weke elntrantîf bedîl ketine nava liv û tevgerê de soz didin xelkê ku kes bê av nemîne ew jî ku jenetor pêxistine ava xelkê deverê peyda kirine lê banga wî di dawiyê de ji bo xelkê hebû yan jî destpêkê ji bo kesê ku bê av e dikarin tîkeliyê bi war bikin yan jî serdana gerînendeya avê bike da ku sarî cihê xwe jî xistine xizmeta xelkê de ji bo ku xelk bê av nemîne lê dawiyê de banga wî hebû ku di vê merheleya heyî de avê li gorî derfetê xwe bi kar bînin temaşevanên me. Li vir jî em digihêjin dawiya bernameya xwe heta heftiyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di xweşiyê de.